Xwedê û wext xelet hatiye xetimkirin, neqosên dêran ker, mînare kêm, doktorinên dekorte li xwe kiriye û da, sarincên ji baranên derengmayî, derengbarî hatibû damzirandin, bi darbeyeke neşterî ya dirinde şûlî bûne. Ji barûyê newînê nukleerî, di sertabên ji krîstalên rokoko re hatibû kemlandin, kîtik kîtikî bûne. Zivistanên zûhatî, daristanên rûxemgîn, leşkerên ji piçikan hez dikin, dimeşin li ber mirina xwe. Min li ber her baranê dest bi stranekê kir. Guhanên baranê hebûn. Min li ber her baranê tiştek winda kir. Hovîtiya behrê, rengê avê. Di binê balîfa min de çemek derbas dibe. Xewna eyê dibînim. E, xweşiktir e ji hêjîrên ber baxçeya dêrê. Li ordîgeha cijnekan. Li ordîgeha cijnekan, li dozexa bê nan û av. Li bajarê Sêwî û Kinciran bûka bi cilkê reş kar dikirin. Zava birine parastinê egal di ser serî rêz kirin. Hizir dikirin eger hizar şerjê kirin, hizar hizar berze kirin Kurd tê mirin. Lê nedizanîn Kurd ji mirinê mezintir in, ji sêdara bilindtir in, ji qamçû lêdana mikumtir in. Bavo jiyar, dayika te ku çol û hijar mane bi rê ve. Bawer nakim em bibînin ji Ewropê ve. Ez nizanim caşa girtin, gur gua xwarin, avê birin yan goristanan hingavtin. Bes bike girî, bes bêje min, bavo ew çende şîr nedaye min, ha çi nema em dê gehîne çiyayê şêrînê, zom û bayê feraşînê, derbeder li wêrê mişene, paşê şîr nabîtin xeme. Şevê min ji şeva Yeldayê dirêjtir, derdên min ji hemû derdê dinyayê pirtir. Derdê dinyayê derman dîtin ji xwe re bêçare ye, bêderman e derdê min. Ev du beyteke Baba Tahîrî Uryan bû. Gidî dewrane, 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 bê dayê dewrane. Ax bavo dewrane, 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 ca gulê li min dêrane lê ay. Gidî min go mala bar kir koç bi rêke. Heyra min golê weleke we gozel xemilî wî bire wex pêke. Xeberatî dibêjinî weleke we gozel zozanî jûrê ji xwe re danîbû. Belê min got heze dilê min şewitî wî agir pêket. Ax dayê dewrane ax bavo dewrane û dewrane dewrane ca gulê li min dêrane lê ay. Gidî min got wî dewrane hal vî dilî. Belê min golê weleke we goze binya mala meş meş dikir dimil milî. Heyra min got serê şuştî porê şilî. Ez ê çûme pêşê min ê destê xwe da desta devê xwe dikuta wadê me gulî. Belê min golê wele ez ê ji ser kêf û taqeta xwe re dadim ser kêf û taqeta emrê 14 salî. Nana wele min got ser kêf û taqeta zor ewilî. Axtayê dewran e, dewran e, dewran e, ca gulê li min dêran e lê ay. Lê lê dayê dewran e, dewran e, dewran e, dewran e, dewran e. Wî bavo dewran e, ew dewran e, dewran e, ca gulê li min dêran e lê ay. Memduh Selîm Beg perwerda xwe yê ewilîn ber destê bavê xwe dide. Hestên welatparêziyê wiya hîn dibe. Dibe xortekî zîrek. Felsefeyê dixwîne Îstenbûlê. Dema ew xwendevan e sala 1912 de Komela Xwendevanê Kurdan, Hêvî, tê damezrandin. Memduh Selîm Beg nav daye, katibê wê ye. Salekê şûnda Hêvî rojnama Rojî Kurd derdixe, Memduh Selîm Beg kedkarê wê rojnamê ye. Sala 1913 de salek derbas bûye Hêvî hatiye damezrandin. Ji bo damezrandina Hêviyê pîrozayiyek heye, hemû Kurdê Îstenbolê vexwandine. Dîvana wana jî wek dîvana me niha hatijiye. Memduh Selîm Beg axaftineke pir dirêj kûr dike cemaeta ezîz. Êdî dibêje hewce ye Kurd ji ser xwe bin. Ew Memduh Selîm Bega cemaeta ezîz salekê şûnda dema şerê cîhanê yekemîn dest pê dike hemû dezgeh têne girtinê Osmanê wî hat bê eskeriyê. Berê wî ya didin Erziromê. Du leşkeriyê sala 1918 şerê cîhanê yekemîn hatiye rawestandin, Osmanî têk çûye, dewletê dinê hev civiyane nexşeya diyar dikin ji nû ve erê Kurd jî cemiyetekê ava dikin. Cemiyeta Tealiya Kurdistan Îstenbolê. Seyîd Abdulkadir jî serokê wê ye. Memduh Selîm Beg di nav wê de jî cî digire cemaeta ezîz. Dema ku Cemiyeta Tealiya Kurdistan rojnama jînê derdixe, Memduh Selîm Beg wê de jî kedkar e. Hema bêjin bê pirole, bê pirole, bê pirole. Sedsala bîstemîn de Îstenbolê çiqa dezge ava dibin, Memduh Selîm Beg endam e, çiqas kovar û rojname derdikevin, Memduh Selîm Beg kedkar e cemaeta ezîz. Sala 1919 de Parîsê hevdîtin çêdibin, hevdîtinê aşitiyê. Hemû devlet endamê xwe şandine, Kurda jî ew cemiyeta me, Cemiyeta Tealiya Kurdistan jî Şerîf Paşa pêwirdar kirine. Şerîf Paşa dîplomatekî pir baş e. Dîplomasiyeke baş jî dimeşîne, wê civîne de dibêje ku hewce ye Kurdistanê pê ava kirin. Osmanî pir aciz dibe. Derbarê Şerîf Paşa de û Cemiyeta Tealiya Kurdistan de rojnamê Îstenbolê manşêta davêjin. Dibêjin ev ne xayîn in, gerekî bênê darizandinê. Lê mêzeke de tişte destê wan de nemaye, ewa diranê xwe nîşanî Kurda didin. Seyîd Abdulkadir mecbûr dimîne daxuyaniyê dide rojnameyê wana. Dibêje ku na em Kurd serxwebûnê na, xweseriyê dixwazin. Wê gavê Memduh Selîm Beg. Bavê Celadet Bedirxan Beg, Emîn Celadet Bedirxan Beg. Êlekî nivişt ava piberekî. Êla din tevdîra koçeke payîze kir. Kevinkirasê kewan xetên xemê xêz kir li ser esmê, li ser zimên xela şîretan, şîretên şemir. Rûbixalê hespan deng xeml kir li zemên, li ser zimên terka mirazan. Wextekî li deyştekî kewekî rûyê xwe veçirî, çok vede erdê hespekî li kêlekê, li kêleka êlekî. Tu hespeke gemlê sist, westiyayî, li ber siya erez digerî. Koç korahiya çavê rê, rê hembêza êlê, barbir zikqelişî, heçheçkên rêzan ji avê silîkin. Dibên erez êlan şeq dike, koçan kor. Egir û jendî, şêrgere hene pornêrgêz xeçhinar, bi navê Leyle û Şerefkendî. Saz, şêrgere hene bêkel û bêgor, şêrgere hene şevçirax û heyveron, şêrgere. Şer bû û şer bû. Mirinê serê xwe çiment li ber mirina wan, şêrgere hebûn şerî şerwan û xewna wan xewna her kesî.